Bismillahirrahmanirrahim. Bugotna Peygamber aleyhissalatu vesselam em şehadeta Şeyh Said u hevalevin bitabayi Salvegera sêdarekirina Şêx Seîd û Rêhavelên wî li Diyarbekir bi bernameyên cuda hatiye yadkirin. Komeleya Şêx Seîd ku ji alî nevî û xizmên wî hatiye damezrandin, li taxa Deryêçiyê li meydana ku Şêx Seîd hatibû îdamkirin, daxuyaniyek dan. Daxuyaniyê de bang li dewletê kirin ku cihê gora Şêx Seîd were eşkerekirin û mêtê wan teslîmê malbatan bikin. û em dibêjin şehîdê me ne, hûmeta me ne, rêya wan rêya me ye û selam li ser we hemiya ve zor spas. Hate destnîşankirin ji ser hildana Şêx Seîd bir de pirsa Kurd bi rêbazên şer û tundiyê hatiye çareserkirin ku bi vê reyê çareserî çênebiye. Neviyê Şêx Seîd Xasûfirat daxuyakirin ji kalê wîşûn de ji ber doza Kurd bi dehan hezar Kurd bi destê dewletê hatine kuştin û tiştek nehatiye guhertin. Li dagirker û qatilê Şêx Seîd û rêhevalên wî. Nod û 6 sal ewwel Kemalizm çi sistem danî bû, îro jî her devam dike berdewame. İro jî bi hezaran Kurd di hepsan dane, Kurd têne kuştin, Kurd li serê çiyane, Kurd koçber bûne, bi şîwekî hevdû didin kuş bi hevdû, Kurdan bi hevdû didin kuştinê. Yani nakûkî û bêhuzûrî û zefiyetên Kurdan her devam dike û dagirke jî hetan îro jî îmha û înkar û her didomînin tiştekî jî neguheriye. 100,000 nêzik milyonan Kurd di vî 100 salê de hatiye qetil kirin. Bi qetl û qîtal û înkarê ev pêş tişta pêştana çer meviyan zanîbiye. Me zanîbiye lê belê dagirkerê me hînan viyan fêm nekirine, em dixwazin viyan bi dengekî bilind bibêjin, kuştin çareser nîne, kuştin netice bi kuştinê netice nayên girtin. Ew peyam dide siyaset û partiyên Kurdan ku yektiya xwe ava bikin. Ji bona ku bi dawî ve jî hinek zirûfên vî tiştê hene, şirûtê vî tiştê hene. Yek ev e ku dibe ku Kurd di nav xwe de adil bin, bi edalet tev bigerin, di nav xwe bixwayîta, hizbên Kurdan, karbidestên Kurdan. Pişre Kurd tamamen hizb û karbidestê Kurdan dibe ku bi hev re di halê îttifaqê da bin. Dîsan îttifaqekî adilane û serbixwe û ji bo menfaet û raman û faydên civaka Kurd îttifaqekî adilane çêkin û hevdû guhdarî bikin, tolerans ev re binasin. Yani ev e Kurd divê ku paşa roja xwe ji Kurdî derkevin. Heta pirsgirêka ku çareser nebe aşîtî û aramî nayê vê axê ku em ji Kurd zanin ji biryara Şêx Seîd Efendî û heta îro wextê ku em vêya taqîb bikin em zanin ku aşîtî û aramî ku ev bu yer çenema bihat navdirê ew ro çareser bûna. Hêja bîrxistinê ku Şêx Seîd Efendî di sala 1925 de bi biryara Dadgeha İstiklalê digel 48 hevalên xwe li Diyarbekir hate sêdarekirin bi hiceta ku doza dewletek di nav dewletê de dike û doza şeriatê dike. Cîmêtê wan hêjî nediyare û xizmên wan not û 6 salin doza raleskirina mêtê wan dikin. Şêx Seîd doza Kurdistaneka ser bi xwe dikir. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.